Belê temaşevanên ja rojane aha li vir bêguman ji zardevê Wezareta Derve ya Amerîka, Pentagon, Civata Ewlekariya Netewe ya Amerîka, Koçka Spî, Gencîneya Amerîka nûçe têne belavkirin. Em bo rewşê dişopînî sebaretê Îranê, dûrpêçên li ser Îranê. Bêguman Amerîka amade niye vegera nav rêkeftina atomî di heman dem de hêzê li deverê kom dike ji bo rêgirtin li hember hejbûna Îranê. Lê li pişt perdê te dît rêkeftin bi dehan milyar dolarên Îranê bilûkirî hatin azadkirin. Îran rê daye ku mezintirîn welatê bikarberê naftê Çînê ye nafta xwe bifiroşê. Diktor Newzad Heytûtî mamostayê zanîngehê û şarezayê siyasetên Amerîka li London gel me ye. Diktor, dema te baş be. Êdî gelo heger Amerîka nezivirîte nav rêkeftina atomî jî yek, ev bi xwe mecalek nîne bo Îranê ku pîtandina uranyumê geşê pê bidet, çekê xwe yê navokê hêdî hêdî ji berhema înana wê nêzîk bît û parê nû yên bilokirî bi dehan milyar dolar azad kirin û rê dide tê nafta xwe jî bifiroşît? Belê zor spas. Bêguman ew ê cinabê te amaje pê kir zor rast e. Yanî ev e manga a serçavên Amerîkî bi taybetîş amaje pindê dikir ke rêkeftinek heye li nîvbera Amerîka û Îranê de bi taybetîş ew rêkeftine yanî ranegenrew e yanî zîyatir rêkewtineka nenivîsî ye. Zîyatirî ji behsên dê dike ke li sereta behsên dê dikir ke 5 kesên Amerîkî bêne azadkirin û beramber jî 6 milyar dolarên Amerîka Yê Îranê hame azadkirin beşekê zorê wê li Koryayê Başûr bû. Piçek dengê tête min ew ê dî tête min. Belê ker dengê bête çêkirin. Li ber hindê jî ew e Belê doktor. Li ber hindê jî ew yekek ew yekek ji bo li wan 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 hewala ke zor deng veda ser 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 Amerîka yanî navxweyê Amerîka de bi taybetî jî siyasiyên Amerîka bi taybet ew ê cinavê te jî amaje pê kir zor behsên dê dikin ke ihtimal e ihtimal e Îdareyê Biden hewl bide di rêkeftineke nenûsra bo nenûsra yanî ew e zor girîng e em bizanîn bo rêkeftineke nenûsra yarê ranegihandiye li ber ku daxilê kongrêsê revza zora heye yanî cihetçeka yekcar zora heye ke rêkeftin gel Îranê bête kirin bi taybetî ji sebaret hindê ke ew behsê hindê dike bi taybet nav kongrêsê çi bi taybet ji komarê belam beşekê demokratiya jî. Behsên dikin her rêkeftinê gel Îranê bête kirin, debît bernameyê muşekî bîtin, debît bernameyê atomiyê Îranê bîtin, debît reftara Îranê bî ser astê derve û ew palpiştiya grûpên milîşya tête kirin. Her wiha xaleka dij ya îzafe kire ew e ke divêtin guşarê ser Îranê dirust ket, yarmetiya Rûsya nedet û dronên xwekuş nenêrî bo Ukrayna ke li şerê Ukrayna bikar tên. Li ber hindê jî narazayeka zor ser astê Amerîkayê belam Wek amaja min pêkir heta niha yanî behsê dikin ihtimala bi gel rêkeftinê belam heta êsta diyar nîne ew rêkeftina eger bête kirin jî naçite kongresê ji ber ku eger çite kongresê dête rafzkirin belam eger bêt û ranegerab yanî wek têgehiştina bîr wext ihtimala li pişt kongrê vê ev rêkeftina bête kirin ew jî ser hindeke Îran 60% uranyumê zêdetir neket û wê rêkê den Îran tirek nefta xwe henarde biket Belam niha jî Îran nefta xwe hinarde dike. Nêzîkî niha yek milyon û nîv bermîl rojane tine bo Çayne û Emrîka hîç rêgiriyekî lê naketin. Li ber hindê jî bêguman ev hevalê têne belavkirin bêguman toradayekî zor yanî nîgeranîka ser astê navxwe hevpeymanên Emrîka jî dirust kirike. Ihtimala îro îdareya Biden bo hilbijartinê 2024 ê bo ewê kêşê bo dirust neket, kêşê bo îdareya Biden dirust nebît û vet Çi şêweyekî seqamgîr yanî çi kêşên mezin ser rastî Rojhilata Navîn bo îdara Biden dirust nebin yan hew ber rêkeftinekî ya xwe têgeştinê gel Îranê biket. Belê doktor, helbet tu dizanî jî Amerîka demeke mijûlî komkirina hêzê ye li Rojhilata Navîn taybetî li Kendava Erebî tengeva Hurmiz ji bo ku rêgiriyê li hejmûna Îranê û li weko ew dibêje serkêşên Îranê bike. Û di demekê de weko te gotî rêkeftinên ranegihandî li pişt perdê bo azadkirina şeş Amerîkiyên Îranî bi dehan milyar dolarên Amerîkî hatine azadkirin. Û di nava Amerîka de tu zanî sala bêt hilbijartineke çarenivîsaz e. Mike Pence ku yekê li berbijarên çaverêkirî yên Komariya ne her vê gavê rexnên tund li Biden digire. Kewate gelo ev hemû diçine çarçovê xizmetkirina siyaseta îdaranhayê Amerîka de? Wek ku me amaje pê kirî niha siyaseta îdara Biden ti radeyekî zor ron e. Ne di layekî nebêt ew helên ser demê îdara Obama hate kirin dubare biket. Îdara Biden nebêt wa hela dubare biket. Ji fen ku tirsa hindê heye ke eger biçîte nav rêkeftinê ke li layek yanî lewane li hilbijartina tuşî ziyanê bibîtin pêgeya hilbijartina yanî bidorînî 2024 ê manga November. We layekî dîtir jî wek ku me got tena nav nav demokratayê jî guşareka zor a ser. Kewate Bo ewê ew rêkeftina tena neçite Kongresê jî ta radeyek hewl det eger bi şêweyek li şêweyekan bît pêwendiyên xwe li gel Îranê normal biket be şêweyekê ranegerin rew ew xalên me amaje pê kirin. Belam li gel hindê jî ji bîra me neçît Emrîka. Bo siyaseta xwe beramber Îranê cext ser sê xala diket îdara Biden. Yekem, guşarên siyasî dîplomasî. Duem, hewldan bo rêkeftin gel Îranê. Ve xala sêyemî jî deterrent policy ew siyaseta dibêne siyaseta berpijdan, siyaseta tirsandina Îranê bi awayê çekê etomî nebîtin. Aha di çarçoveyê vê sî xala sêyê de weke me amaje pê kir siyaseta ke dibêne deterrent policy ya siyaseta berpijdan, Emrîka niha em bînî bi dengûbasî ji behsên dê dikin ke jimareyekê zor hêzên xwe Deryayê Spî, Deryayê Sor ve Tiradeyê li Gerûyê Hormuz zêde kirine yanî nêzîkî 3000-4000 hêzên serbazî, marîns, firokên 16 û 35 F-35 ên çend yanî li navçê zêde kirin ve 2500 serbaz jî tenê rawanê Iraqê kirin. Ev e wî çarçewe de bo awayî hem amadekariyek bête kirin, bo awayî hem guşarê ser Îranê dirust biket û hem jî bi awayeke eger bêt û hêrişek bête ser berjewendên Amerîka yan pêgehên Amerîka bi taybet Iraqê û Sûriyê bayê amade bî li ber girêl xwe bike bi taybetîş hindek zanyarî hebîn hindek zanyarî hebîn ke îhtimala Rûsya bernameyek hebîtin li Sûriya balpiştiya milîşayên Şîe biket ya ku çekî bidetê bayê hêrişê bikene ser bingehên Amerîka bi taybetî ji bingehê tenev kes li sêgoşe Iraq, Sûriyê, Urdune bingehekî zor giring e bo şerê dijî DAIŞ. Belam li gelên dijî wek me amaje pê kir heta niha jî peyendên Amerîka û Iraqê yanî Îranê di pal pere ta radeyek yanî girş nîne wek ku serdemê îdareyê Trump we li heman karî jî de berî hefteyekê fermandeyê Sipayê Quds seredanê Iraqê kiribû sebaret cimûcilên Amerîka we behsên dê jî kiribû yanî dawa li grûpên milîşyayê kiribû ey ser Îranê ne hîç cihê nîgeraniyê nîye we hîç kardanek nebî li beramber bên cimûcilên serbaziyên Amerîka. Belê birêz Doktor Newzad Hêtûtî mamosteya zanîngeh şarezayê siyaseta Amerîka li deverê li London germe bû. Doktor gelek spas.